Hunermendê Kurd Sebahattin Xoce bi piştgiriya Weqfa Îsmaîl Beşikçî beriya niha bi heyvan dest bi projeya tomarkirina muzîkên modern û klasîkên Kurdî kir. Hunermend kesayetiyek pêşeng di muzîka Kurdî de û destpêkêrê projeyê ye. Hunermend diyar kir ku wan yek ji berhemên herî girîng ên kariyera wî ya muzîkê ya zêdetirî 40 salan pêk aniye. Wî rave kir ku armanca serekî ya vê projeyê ew e ku muzîka modela Kurdî ya hema hema ji bîrkirî vegerîne holê. Ji bo wî jî konsertek amade kir. Weqfa Îsmaîl Beşikçî xebatên Kurdolojî dike. 2012 de weqfa me ava bû. Aliyê zanistî, dîrok, çandî, hunerî xebatê xwe dike lê paşê me ferq kir kî gerek em xebatê huner jî dest bidin. Li beşa muzîkê, beşa şano, beşa vene me xwest em va beşan jî amade bikin. Destpêkê de Amedê de me beşa şano amade kir, saz bû. Beşa muzîkê jî muzîkê klasîka muzîkê Kurdî. Hunermend amaje bi wê yekê kir ku muzîka klasîka Kurdî ne tenê xwediyê kurahiya muzîkê ye, lê di heman demê de xwedan kurahiya wêjeyê ye û di projeyê de berhemên kesayetiyên girîng ên wêjeya dîwanên Kurdî hene. Xoce diyar kir ku berhemên gelek hêja yên gelek hunermendên wekî Elî Merdan, Tahîr Tofiq, Mela Kerîm Efendî, Seyîd Elî Esxer, Hesen Zîrek, Elî Xendan, Mihemed Şêxo, Tehsîn Ta û Seîd Yûsuf hene û her wiha berhemên li ser helbestên helbestvanên Kurd ên wek Melayê Cizîrî, Fedîr û helbestvanên nemir ên Kurd hene. Hunermendê me yên gelek ket dane ji bo muzîka Kurdî û hinekî wan pirê wan ku ne li jiyanê ne gava min lê kola min dî berhemên wan wanên gelek hêja hene. Lê ev berhem êdî li ber hindabûnê ne. Van berhemana jî piraniyê wan ji stranên meqamî pêk hatiye. Çi ye? Stranên hunerî yanî kesan, keseyetan bi helbestên em bêjin hunermendên an jî em bêjin helbestvanên hêja û meqamên muzîkên awaz lê danîne û çêkirine gelek jî bi qîmet in. Min lê nihêrî vana ber bi wendabûnê diçe. Me got em vana ji nû ve li gorî dema îro bêyî ku em roja navereka wan biguherînin bi teknolojiya îro, bi amûrên îro heta ku ji destê me tê dîsa bi amûrên wê çaxê em wan jî bi kar bînin û em pêşkêşî gelê xwe bikin. Ev konsera me yekemîn e wek lansman em dihesibînin. Van strana wê werin qeydkirin, werin tomarkirin. Di heman demê de notayên wan wê werin amadekirin û bikeve arşîva Weqfa Îsmaîl Beşikçî. Xoce diyar kir ku tomarên konserê dê werin arşîvkirin, ji nûşên pêşerojê re werin veguhestin. Hunermend destnîşan kir ku ev proje tenê bi yek konserê ve sînordar nîne, dê çalakiyên destpêkirinê be û dê bi deng û vîdeoyê were tomarkirin. Piştî wê konserên dê hem li nav xwiyê hem jî li nav netewiyê berdewam bikin. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.